Min misilmananê heye. Ji zalima re û ji xayîna re. Xwedê heqê min misilmanan nehêle înşallah. 23 sal e ketiye 24 sal e ku kurê min di hepsê de ye 17 salî bûye. Wî bêbextî lê kirin, wî wî neheqî lê kirin, wî zarokî wî hewqa îşkence, hewqa eziyet cefa dît. Ez li vî yaşî de Ez ez şeş sal çûme Bîngolê, sê sal çûme Urfayê, wela nikarim biçim biçim Bolu. Xwedê heqê me nêle. Me ji wî çaxê heta vêga heta roja roja roj me ji Teybora avêtiye. Ez êdî jê re navêjim. Wela tiştek ji me re xwe nekiriye. Heta vêga tişt ji me re nekiriye. Zarokek bû. Ji dizara Ew dertîne, efû dertîne, ji pîsara efû dertîne, ji wî zarokê hewayî ku di riya dînê îslamê de ne ji wan re dernaxe. Ne neheqî ye, ne zilm e ku ew dike. Xwedê heqê me nihêle. Ez ez çi bikim? Emrê ciwan di qul û qewêrê dewletê de xilas kir. Hem ji Xweda re şikir. Em jî ne gune ne ku heq em li serê cehd û riya em diçin û tên 24 sal e ku ez li serê cehda diçim û têm. Ez vî yaşî de. Ê hem ji Xweda re şikir. Xwedê heqê me nehêle. Hevalê diza ye, hevalê pîsa ye, ê ku erolîn difiroşin, ê ku pîs in, ê ku kotî ne di riya dînê îslamê de ev di riya dînê îslamê de hatiye girtinê. Û tu tiştek nekiriye, bêbextî lê kirin. Eva 24 sala emrê ciwan xilas kir tu qul û qewirê dewletê de. Em jî gune ne. Tu rehmê li me nake li zalima dike. Li ê ku dizin, li ê ku pîs in çel wan wan berdide, kurê min bernade. Ê hem ji Xweda re şikir qe ev jî musîbetekê Xweda ye. Piştê vî saetî em edalet dixwazin, efwek derxe, ê me misilmana hema ji wan deriyê teng bila derkeve qe ne gune ew obal tê teybo bijêre. Ev ê ku ev ê ku di destê wan de tê ew ê bijêrin vî obalî, vî heqê van vî miletî hevqas milet. Xel ne gune ye. Dê û bavê wan ne gune ne ku hewqe li ber deriyê hepsa rezîl û şerpeze dibin. De 23 sal 24 sal qe hindik e. Xwedê heqê me nehêle înşellah. Wala bavê wan ji kerba bi ecî. Hem ji xwe dare şikir. Zarokê min çi kiribû? Ji xwe ciwana ciwana camiyê li mêja xwe dikira neka çi kiribû? Exe xel naçe li camî camî ji bo mala Xwedê ye ji bona çi ye? Xel naçe camiyê li mêj nake. Xwedê heqê me nêle. Wala bav jî nedî wala bav du kurê di hepsê de bûn ew hew al vire nikî rûnîş got wala du kurê kî di hepsê de be ev bi ecî çû wellahî bi ecî. Êvarê şîn jî xwariye sibe lê nebî qelb qirîzî kir çû. Em jî mane ji derdê dinyayê re qe em ne ne gune ye qe. Heft sala mehkemayê dewam kiriye êdî jê pê vatir ciza danê em dixwazin ku carek dî mehkemayê dewam bike. Em dixwazin wî berdin. Qe ne gune ye di wê de. Ew gune di stûyê Teybo de ye. Çira Teybo ciza berdide çira ê me bernade. Xwedê heqê me nêle. Hevalê kurê min zehf in. Ne kurê min tenê ye, ne ji ê xwe tenê nadibêjim. Cimlê misilmanan hemû di hepsa de jin û zarokên wan li ber dîwaran ne gune ne.